Midyat bi qasî dîroka xwe ya kevnar bi hunerên destanên dêrin jî navdar e. Neqişandina zîv û zêr wate têlkarî jî yek ji van hunerên dêrîn e ku dîroka wê vedigerê beriya 5000 salî. Mamosta û hostayê têlkariyê Murat Aslan hewl dide vê hunerê ji navçûyînê rizgar bike. Wekî piraniya hostayên têlkariyê ew bi xwe jî siryanî ye. Heta 20 sal berê jî bi dehan navendên hilberîna berhemên têlkariyê û bi sedan hostayên vê hunerê li Midyadê hebûn. Lê niha ji wan navendan tenê sê jê mane. Ev 32 sala ez vî karî dikim. Yani emrê min 10 sal bû min dest vî karî kiriye. Hem min xwend û hem jî min vî karî dikir. Wextê got me dest pê dikir heya sala 1990 jî li vira 42 heb atölyê me hebûn. Ev hemû jî Suryanî bûn. Süryaniya vî karî dikir. Ji sala 1990 pêve çend hevalên Kurd vî îşî jî li ber destê hostayê me yê Süryaniya ew jî elîmin. Heya wî wextî jî hemû Suryanî bûn. Berî tiştê got ez dizanim heştê heb hosta hebûn û 512 li ber destê wan qalfa û nû destpêkirî dişuxulî. Zîv ji me re vî şiklî em dikirin, madena zîv vî şiklî em dikirin. Em dihelînin, piştî dihelînin vî şiklî em weke stûrbûna tiliya bist çê dikin û em vana dikişînin vî şiklî heta 120 mikron em dibêjinê stûrbûna wê ev qas çê bi peş re em vana bi desta zirav dikin heya 24 mikrona. 24 mikron weke stûrbûna du mûyê seriyan e. Hostayê têlkariyê Murat Aslan ji bo ev pîşeya dêrin ji nav neçe li navenda xwe ya taybet û li peymangeha têlkariyê ya zanîngeha Artukliyê şagirtan pê digihîne. Di hezoreyekê heta niha 16 sala got ez şixulê wê telkarî dikim li ber destê Murad Usta. Yani 43 şagirt hene. Ez jî genekê şagirtim. Piştî wê nakê got em jî dixwazin got em weka me bibine hosta. Hilberîna bi qaliban û bi makîneyên teknolojîk her wiha koçberbûna Siryaniyan ji Midyadê ev hunera destan kiz û lawaz kiriye. Li Midyadê navendên hilberîna têlkariyê kêm bin jî derdora 5 firoşkarên zîv hene. Hemû jî bi qeyrana aborî re rûbrû ne. Qeyrana aboriya ku konê xwe reş bi ser Bakurê Kurdistan û Tirkiye ve vegirtiye ne tenê bandor li firoşkarên têlkariyê kiriye. Di heman demê de pêla vê qeyranê hemû bazar girtiye. Serkanînce Ruda û Midyat.